ev bûn dozên ku li dijî Tirkiye li dadgeha Ewropayê hatî vekirin. Vê mijarê em berdewam dikin parêzer û parlamenterê berê Sedat Yurttaş Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bû te kekê Sedat. Kek Sedat hişmarên gelekî balkêş bûn bawer dikim. Yani 23,400 doz li hemberî Tirkiye hatine vekirin. Yani welatekî weke Rusya mezintirîn welat li Ewropayê û welatekî otokratîk, dîktatör tê binavkirin. Sê caran dozê wan jê Tirkiye kêmtirin. Ev yek çi rû dide rewşa mafê mirovî li Tirkiye? Fermo birêz Yurttaş. Bi rastî Tirkiye ji 2016 da gelek kanûnên awarte derxistin. Heta deleva kanûnnameyan jî qararname dibêjin rêziknameya hat îdare kirin. Duva qararnameya da bi 10,000 însan ji karên xwe bûn, hatin girtin, hatin lêpirsîn kirin û hatin ceza kirin. Ji ber vê yekê jî doz li Ewropayê gelek zêde bûn. Lê yekî Mahkema Ewropayê biryarê ku didin ya herî xetereya ku mezin îro li ber Tirkiye, li Tirkiye ew biryarana nayên qebûl kirin. Yani her çi qas kanûna bingehîn xalanodî û xeta çara em bêjin peymanên navnetewî serekeyê her kanûna dibîne jî li Tirkiye ev bi cih naye. Em vî tişta hem di biryara Demirtaş û Kavala de hem jî di biryara Atalayê de em dibînin ku ne tenê biryarên mafên mirova Mahkema Ewropayê tenê biryarên kanûna bingehîn ya Tirkiye jî bi cinayên û ev biye nakokiyek û gelek mezin îro qeyranek pir kur bi rastî li Tirkiyeyê ji ber ku desthilatdarî bi kanûna xuna bingehîn negirê daye. Hukuk binamaya demokrasiye ya herî giring tê binavkirin. Yani li welatekî gava got hukuk nebe, yani demokrasî dê çawa hebe. Vê nirxandinê ji te re dihênim. Fermo. Bi rastî jî demokrasî û hukuk bi hev û dirê girê daye. Yani gava hukuk tune be demokrasî kêm dibe, gava demokrasî tune be hukuk kêm dibe. Yani em vî tişta di hilbijartinan de dibînin, em vî tişta di darazandinê de dibînin, em vî tişta biryarê ku hatine girtin bi cih nayên em di wêrê de dibînin, ji wêrê tê fehm kirin ku mafên takekesan, mafên grûvan û mafên grubên etnîkî û olî tên binvekirin û ev sistematize dibe, ev tiştekî ji rojane tê qebûl kirin ji ber wê yekê jî hukuk, demokrasî herçî ku dere bi rastî kêm dibe. Herçi qas aborî alî leşkerî ve alî siyaseta navnetewî ve tesîra Tirkiye li dünyayê li rojhelata navîn zêde jî bibe lê xuyaye ku di nava xwe de demokrasî çiqa kêm dibe, hukuk çiqa kêm dibe, maf û azadiya ramanê çiqas kêm dibe û çiqas rojnamevan, nivîskar, parêzerên mafê mirovan nikarin xwe îfade bikin û ji bo ramanên xwe, fikrê xwe nikarin bicibînin û biparêzin, ew qas jî bi rastiya pêşeroja welatê dikeve xetereyek û mezin. Ji ber vê yekê jî bi rastî li Tirkiye gelek tişt li gorî her tiştî jî tên nîqaşkirin û ev jî hilbijartin jî ji bo van tiştana bi rastî mîna firsendekî ye. Ev firsenda ka çawa bi cî bivê em ê tev bibînin. Birêz Yurttaş, zanî ez ê encama vê grafîka got min pêşkeş kiriye. Ev dozên got li hemberî Tirkiye hatî vekirin. Ji te re bidim diyarkirin. Yani mesela Tirkiye dixwaze bibe endamê Yekîtiya Ewropayê. Yani krîterên welatiyên Yekîtiya Ewropa hene bo endambûnê. Gava got mirov tenê vî wêneyê dibîne.
yani 23,400 doz روسیا 3 جارا جی کمتره یعنی ولاتکی وسا کو بریار جی دکرین دادگاهی مافین رو و بریاران لهم گریدای ترکیه دکرین و ترکیه جی بجی ناکه یعنی ولاتک وسا دی چاوا ببه اندامه یکیتیا اروپا جخوا حلوسا یکیتیا اروپا دیاره دیتناته نرخاندناته بر بگرم فرمو بریز yurttaş. Yani Türkiye براستی demek درش yani hem bir yekitiya Avrupa'ya re hem bir NATO'ya re hem bir siyaseta rojavaya re lehev politika lehev nehati çekir. Yani beri xweda Rusya'ya, beri xweda Çin'e, BRICS dibêjin, beri xweda wa welata xweş ji sistemê jî vekete براستی li Türkiye hêzek mezin hem di jinava orduye de hem de nava bürokrasiye de hem de siyasete de hezek mezin hebu levan çen davi edi hatta famkirin ku Türkiye be Avrupa'ya be NATO'ya be siyaseta rojavayı nikare le dünyaya ciye xwe teqez bike, xurt bike, tekiliye xwe jiberi baştır bike yani siyaseta xwe guhert lebeli ev guhertin hukuk u demokrasiya dinav xwe de bêku bu guherîne dixwaze bidomîne ji ber wê yekê jî birastî nûnerên wî wezîrê wî gel li Amerîka gel li Iraqê gel li Ewropayê gelek têkiliya datînin û Erdogan jî gelek gotinê xwe guhertin lê ev tabloya ku we nîşan da dide xuyakirin ku Türkiye di nava xwe de hukuk û demokrasiyê naxwaze pêk bîne ji ber wê yekê jî birastî di nav nakokiyek gelek mezin daye û gelek astengî jî li ber wî hene. Spasiyat etkim Birêz Sedat Yurtaş, parêzer û parlamenterê berê ji Diyarbekirê gelme.